Niha em nexweşxana Emel li bajarê Kobanê ne. Bajarê Kobanê ji vê sibê de saet neh û nîvan de tê topbarankirin ji hêla Tirkiyê de. Hem li bajarê Kobanê, navenda bajarê Kobanê, hem gundewarên Rojavayê Kobanê û Rojhilatê Kobanê. Di encama topbarankirinê de ta niha çar birîndar û zarokekî bi temen 14 salî jiyana xwe dest da. Zarokekî bi navî Ebdul Hemed ew ya jî ji pêkhateyê Ereb bû, li gundê Zoreva hatibû topbarankirin, jiyana xwe dest da, gihîşte negihîşte nexweşxana Amed di rêva de jiyana xwe dest da. Her wiha li paş min Ebdo Ebdo Derwîş ew jî temenê xwe 35 sal destê xwe hate qutkirin ji encama topbarankirinê de. Ew jî ji gundewarê Serînê bû lê li gundê gundê Zorava hatibû topbarankirin. Jinek bi navî Merwa Hemdo li gundê jinek bi navî Merwa Hemdo li gundê Siftekê Rojavayê bajarê Kobanê li wê derê hatibû topbarankirin, birîndar bûbû hate nexweşxana Emel. Ji nexweşxana Emel şandine bajarê Reqê ji ber ku rewşa xwe tenduristî giran bû. Her wiha zarokek bi navê Xelîl Şêxo ew jî emrê xwe du sal bûn. Li encama topbarankirina nêzîkî nexweşxana Kobanê ya Rojhilatî bajarê Kobanê şeziyak di serî de lê ketibû û birîndar bûbû. Her wiha xortek li taxa nû navê xwe Ela Îbo bû, ew jî 19 salî bû. Birîna birînê xwe destan de bû, rewşa xwe baş bû piştî ku hate îlackirin vegeriya malê. Di encamê topbarankirinê de li Rojhilatî bajarê Kobanê gundê Qeremox ew gundê ku zarok zarokekî bi navê xwe Ebdo Henîfî berî di meha yekan de hatibû topbarankirin ku nigê xwe qut bûbû, mala wî hatibû topbarankirin. Her wiha navendên rejîma Sûriyê hatibûne topbarankirin. Li gundê Elîşarê, li gundê Xerîb navendên hikûmeta Sûrî hatibûne topbarankirin. Li Rojavayê bajarê Kobanê ji gundê Siftekê de heya gundê Zor Mixarê û Zorava û Aşmê ev gişkî navendên hikûmetê Sûrî li wê derê hatibûne topbarankirin. Li bajarê Kobanê erebeke medenî ya sivîlan nêzîkî navenda asayîşê ya bajarê Kobanê hatibû topbarankirin, hatibû tedmîrkirin. Her wiha pir top li taxa Şehîd Peyman ketibûn. Taxa Şehîd Xebat nêzîkî daristana Kobanê. Her wiha li Girê Miştenûr û Girê Kanê Kurdan pir top hatibûne li wa deran hatibûne ketin. Niha nêzî saetekê bîtir rewş aram e. Ti teqinî ew ti topbarankirin ta niha ji saetekê heya niha tiştek tune.